Belê pêvdarê Korbenda Mafê Koçberan Taha El Gazî mêvanê min e. Ev rewşa ku girêdayî taybet koçber û penaberên Sûriyê ku li Tirkiye tê jiyandin, egera vegerandina wan li gel birêz El Gazî em ê bigirin dest. Dem baş birêz El Gazî. Destpêkê de dixwazim bizanibim yani niha Tirkiye dibêje ême em tu kesî Bi zorê, bi fişarê, bi tehdê rê nakine Sûriyeyê. Kesê ku diçin li gora dilê xwe diçin. Belê, dîtina te bigirim ser vê yekê. Silav li we bin, şeva we baş. Cihê kovanê ye ku di mehên derbasbûyî de hin haletên bi zor şandina xelkê Sûriyê ji penaberên Sûriyê ji Tirkiyê ve li hemberî xelkê Sûriyê tê kirin û desteya mafên mirovan li Tirkiyê jî amaje bi wê yekê daye ku li navenda Ozelî ew koçber hatine eşkencedan û bi zor hatine şandin ji bo Sûriyê her wiha pêşêlkarî binpêkarî li hemberî wan hatîne kirin û destdirêjî jî hatiye destdirêjiyên eşkencedanê jî ji bo ser wan hatîne kirin. Her wiha di rapora wan ji de hatiye ku penaberên Sûriyê rastî eşkenceyan tên û her wiha bêyî rezamendiya wan bêyî razîbûna wan ji hin li hin navendên veguhestinê bi zor ji bo welatê Sûriyê tên şandin ku ev e jî cihê daxê ye ew gavên Tirkiyê li gel binema û prensîpên navneteweyî nagunciyên û Belê birêz Zelgazî her wiha dixwazim bizanibim nuha gelo ev proseya hilbijartinê li Tirkiyeyê tesîr kiriye ku yanî tehdê li xelkê penaberên penaberan koçberan bikin bo ku vegerênin Sûriyeyê? Helbete bi cihê kovanê ye dosya penaberên Sûriyê li Tirkiyê di hin salên derbasbûyî de rehendek siyasî wergirtiye û ji bo ecendayên siyasî têne bikarînan li hember Ewropayê li hember Yekêtî Ewropayê jî weke guşarek siyasî givaşek siyasî hatiye bikaranîn. Niha jî digel nêzîkbûna hilbijartinên Tirkiyê ku biryare di meha Hezîranê de bêne encamdan, cardin dosya penaberên Sûriyê weke kartek fişarê tê bikaranîn, weke kartek siyasî tê bikaranîn û da ku wan aliyên hember dijberî Dijberî desthilatdarên Tirkiyê tu karteke wiha di destê wan de nemîne ku behaneyê bi dosya penaberan bigirin. Kek Taha we ji vê rewşa xwe Neteweyên Yekgirtî, Yekîtiya Ewropa, saziyên mafên mirov agahdar kiriye? Di vî warî de rêxistiyê û saziyên hikûmî û nahikûmî yên Tirkiyê û yên navneteweyî jî wan raporên xwe pêşkêş kirîne ji bo Komîsyona Penaberan her wiha wan jî saziya Rêxistiya Mafên Mirovan ya Navneteweyî jî wan jî Data û zanyarî û agahiyên xwe di raporên xwe de tomar kirine û ew dizanin hemû rastiyek çawan in û ew hemû binpêkariyên li hemberî penaberên Sûriyê têne kirin hemû di raporên xwe de tomar kirine. Her wiha wan gerek bû gerek bû jîngeheke û tekez tevê yekê kiriye ku gereke jîngeheke Ji hejî li Tirkiyê ji bo penaberên Sûriyê bête rexsandin da ku bingehên penaberêtiyê tê de desteber bibin. Birêz Elgazî her wiha me di rapora xwe de jî dît, yanî mesela jin mêrê wê jê hatiye veqetandin, zarok û jin li Tirkiyê mane, xwişk û bira ji hev dû hatine veqetandin. Gelo gava ku gazind derbarê vê yekê de ji. ji aliyên fermî Tirkiye tê kirin, bersiva wan çi ye? Helbet di vî warî de Wezareta Navxwe ya Tirkiyeyê û Wezareta Koçberan di vê bawerê de ne. Ew di baweriya wan ew e ku gerek e penaberên Sûriyê vegerin ser cih û warên xwe, vegerin welatên xwe û dibên ku Bangeşa wê yekê dikin ku 500,000 koçber bi xwesteka xwe vegeriyane Sûriyê lê tu belgeyek fermî niye ku ew gotin rast be. Her wiha behsa wê yekê jî tê kirin ku hejmareke xêzanan ji hev hatine qutkirin û hin endam hatine veguhestin ji bo Sûriyê û hindên din jî li nava Tirkiyê mane. Her wiha gotinek dî jî heye ku navenda koçpêkirinê gotiye ku behsa hin zaroyan kiriye ku xwedî hewcedariyên taybet in ew li Tirkiyê li bajarê Stenbolê hatine Ew ew li Stenbolê hatine vehêlan lê deybavên wan û endamên xêzanên wan vegerandine ji bo Sûriyê. Ew çawa dibe? Çawa rêxistinên parastina navneteweyî yên yên penaberan ew li hemberî wan mijaran bêdeng in? Her wiha yasa Tirkiyê aliyên Tirkiyê pabend kirine ger her penaberekê Sûriyê şaştiyek kiribe yan tawanek kiribe gereke desthilatdarên Tirkiyê cezayek ser wan de bisepînin û weke her hevdarê kombenda mafê koçberan ku ji Stenbolê gel.